Îsa sê salan hîn kir û hingê ji şagirtên xwe re got, Herin, dehşikekê bînin ku hê tu kes lê siwar nebûye. Îsa lê siwar bû û ket Orşelîmê. Xelk civiya di pêşiya wî de diçûn û wan bi dengekî bilind digot, Hosanna! Padîşahê ku bi navê Xudan tê pîroz be! Li ezmên silamet û li bilindahiyan rûmet! Çaxê Îsa nêzîkî bajêr bû, lê nêrî û li ser girî, çimkî gel hê qebûl nedikir ku ew xilaskarê hatî sozdan e. Paşê Îblîs ket dilê Cihûdayê Îsxeryotî yê ku şagirtekî Îsa bû. Ew bi mezinên gel û serekên kahînan re li hev hat ku Îsa bide destê wan. Wan soz da Cihûda ku sih zîvî bidin wî û ew jî li keysekî digeriya ku çaxê li dûr Îsa kesek nebe wî bide dest. Îsa dizanî ku wextê mirina wî hatiye û bi şagirtên xwe re cejna derbasbûnê çêkir. Çaxê dixwarin wî nan hilda, şikir kir û ew şikand, da wan û got, Vî bixwin, ev bedena min e ya ku ji bo we tê dayîn. Vê yekê ji bo bîranîna min bikin. Û Îsa kasek hilda, şikir kir û got, Hildin, hûn hemû jê vexwin. Ev peymana nû ya bi xwîna min e, ew ji bo efûbûnê di ber gelekan de tê rijandin. Ez ji we re dibêjim, êdî ez ji berê mêwê venaxwim heta ku ez di padîşahiya bavê xwe de bi we re dîsa vexwim. Û got, Bila dilê we reht nebe. Baweriya xwe bi Xwedê û bi min bînin. Di mala bavê min de gelek ode hene. Dema ku ez çûm û min ji we re cih amade kir, ez ê dîsa bêm û we bibim ba xwe, da ku hûn bi min re bin. Hûn dizanin ez diçim ku derê, hûn rê dizanin. Lê Toma got, Em rê nizanin. Tu diçî ku derê, em ê çawa rê bizanin? Îsa jê re got, Rê, rastî û jiyan ez im. Heta ku ne bi destê min be, tu kes nayê ba bav. Hingê Îsa li ser tengahiya ku wê bê peyivî û got, Eger dinya ji we nefret bike, bizanin ku ji min jî nefret kiriye. Yê ku ji min nefret dike, ji bavê min jî nefret dike. Piştî şîvê Îsa bi şagirtên xwe ve ji bo duakirinê çû baxçê Gêtşemaniyê. Piştî dua wî, serekên kahînan, rihspî û parêzgerên perestgehê hatin ku wî bigirin. Cihûdayê ku berê bi Îsa re xwaribû rêberê wan bû. Ew hat ba Îsa û bi xayîntî ew ramûsa. Îsa got, Yê ku hûn lê digerin ez im. Û ji nişkê ve hemû piştpiştkî çûn û ketin erdê. Lê Îsa hişt ku leşker wî girêdin û bibin hewşa serokkahîn. Leşkeran tinazê xwe bi Îsa kirin û tif kirinê. Wan çavên wî girê dan, li rûyê wî xistin û gotin, De pêxemberîtiyê bike, ma kê li te xist? Sibehî zû ew birin ba Pîlatosê waliyê Romayiyan û Îsa sûcdar kirin, gotin, Me dît ku ev çawa gelê me ji rê derdixe. Piştî ku wî Îsa kişand pirsê, Pîlatos ji gel û ji mezinên wan re got, Vî mirovî tiştek nekiriye ku bê kuştin. Em lêxin û wî serbest berdin. Lê elaletê dikir qîrîn û digot, Wî xaç bike, wî xaç bike! Pîlatos xwest ku dilê gel xweş bike, wî Îsa da ber qamçiyan û emir kir ku ew bê xaçkirin. Leşkerên Romayî ji stiriyan tacek hûnandin û danîn ser serê wî. Xiftanekî sor lê kirin û gotin, Bijî padîşahê Cihûyan! û li wî dixistin. Piştre xaçek danîn ser milê Îsa û wî ew hilkişand cihekî bi navê Qoqê Sêrî yanî bi Îbranî Golgota. Nêzîkî wî cihê ku Xwedê berî gelek salan ji Birahîm re gotibû ku ew kurê xwe yê yekta li wir bike gorî. Kurê Xwedê yê yekta li wir hat xaçkirin. Hingê Îsa got. Bavo, wan efû bike, ew nizanin ku ew çi dikin. Îsa di nav du rêbiran de hat xaçkirin. Leşkeran cilên wî li xwe leva kirin, li ser xiftanê wî pişk avêtin. Bi vî awayî pêxemberîtiya Dawid hat cih. Elalet sê saetan li wir ma û bi mezinên gel re Îsa nizm dikirin, digotin, Xelk xilas kirin, eger ew Mesîh be bila xwe jî xilas bike. Piştre sê saetan tariyê welat girt û peyvên pêxemberan hatin cih. Xwedê cezayê gunehê me danî ser wî. Îsa bi dengekî bilind got, Xwedayê min, Xwedayê min, te çima ez berdam? Îsa dizanî ku her tişt pêk hat û ji bo ku nivîsara pîroz bê cih got, Ez tî me. Leşkeran avgirek li sihikê xist, dirêjî wî kirin û gotin, Eger tu padîşahê cihûyan bî, de xwe xilas bike. Îsa sihik vexwar û got, Temam bû. Bavo, ez ruhê xwe didim destê te. Paşê wî serê xwe xwar kir û ruhê xwe da. Çaxê Îsa mir, roj bû tarî, erd hejiya û perda perestgehê jî çiriya. Sersedê Romayî gava ev tişt dît, got, Bi rastî jî ev mirov kurê Xwedê bû. Hingê leşker hatin û teşkên rêbirên ku li rex Îsa hatibûn xaçkirin, şikandin. Lê gava wan dît ku Îsa ji xwe miriye, teşkên wî neşikandin. Leşkerekî newqa wî bi rimê qul kir û di cih de av û xwîn herikî. Bi vî awayî nivîsara pîroz hat cih a ku gotiye, Tu hestiyê wî nayê şikandin û ew ê li yê ku bedena wî qul kirine binêrin. Ber êvarê du dostên Îsa hatin û cesedê wî rakirin. Wan mûrê bîhnxweş lê kir, bi cawên keten pêçandin û danîn gorê. Li ser xwestina cihûyan gor hat mûrkirin û leşkerên Romayî ew parastin.